Çekdarên DAIŞê beriya sê sala êriş li ser herêmên Êzidiya kirîn û komkujiyek gelek berfireh pêk anîtibûn. Di van êrişa de bi hezaran kes hatibû kuştin û winda bûyîn û di heman demê de jî bi hezaran Êzidî dest ji cih û warê xwe berdan û koçber bûn. Di vî şerê giran de bi taybetî kêmaniyên Iraqê bûyî armanca DAIŞê. Li Washingtonê Enstîtuya Amerîka ya Aşitiyê li ser pêşeroja kêmaniyên Iraqê konferansek pêk anî. Endama Parlamentoya Iraqê Viyan Dexî jî di konferansê de amade bû û bal kêşand komkujiya li ser Êzidiyan û got, 6000 Êzidî di bin destê DAIŞê de ne û 85% ji navçeyên Êzidiyan li sinorê bajarokê Şingalê ji aliyê çekdarên DAIŞê ve hatine vîrankirin. 1060 zarokêt kiçik li emra 4 sal heta 10 sal ISIS birin û tedrîb kirin û kirine DAIŞ û nûka ew zaroka navê xwe ji bîr kirin, lûgeta xwe ji bîr kirin, nizanin da ku babê wan kîne û nûka ew divên bên Êzidiya û Mesîhiya bikujin. Ez ê çawa Êzidiyekî qane kem ke 68 nefer ji aîla wî birin, jina wî, qîçêt wî, te'delê kirin, ez bêjimê were vegere Şingalê û dîsa li gel cînarê xwe rûniha û mutmain be careka dî hesab te nake. Bes heke me bivê em li welatê xwe bimînin, lazim e em destê xwe bidine ew ê destê wan nebû xîn, nebû çepel nebû bi xîna me û bi erzê me. Nûnera Herêmê Kurdistanê Bayan Semî Evdirehman jî axaftinek di vê konferansê de pêk anî û bal kêşand li ser vê komkujiyê. Divê em çi carî kiryarên DAIŞê ji bîr nekein, bi taybetî dema Şingal û dewrûberê wê û Neynewa kiriye armanc. Divê çi ji destê me bêt em alîkariya kêmaniya bikîn. Hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeta êkemîn e ku kiryarên DAIŞê wekû komkujî nav kir. Şerê li Iraqê bandora xwe ya herî xirab li ser jiyana kêmaniya çêkiriye û bi hezaran kes jî bêhêvî mane. Gelo dewleta Iraqê dikare jiyana kêmaniyan biguhere û baştir bike? Balyozê Iraqî yê Washingtonê Ferîd Yasîn dibêje, Iraq bê kêmaniyan nikare bibe Iraq. Iraq of 2017. Iraqa 2017 ne Iraqa 2014 ye. Artêşa Iraqê jî ne artêşa 2014 ye. Desthilat û mirov jî neyên 2014 ne. Şerê rast li 2014 da dest pê kir. Vî şerê giran em Iraqî hemî înan ba hev ku bi hev re kar bikin. Tiştê herî giring di vî şerî de Pêşmerge û artêşa Iraqê bi hev re şerê DAIŞ kirin. Bi nêrîna min Iraq bê kêmaniya nabîte Iraq û ev e welatê wan e. Di şerê giran yê li Rojhilata Navîn de bi taybetî kêmaniyên wan welata bûne qurbanî. Ew niha benda alîkariyê ne ku dest pê jiyanekî nû bikin. Lê belê rastiyê Rojhilata Navîn ji xeyal û hêviyên we gelek dûr in.